Mijarên hestiyar dawiya salê de têne pêş. Koçka Spî Biden amaje bi şandina sîstemên mûşekiyên Patriot diket bo Ukrayna da ku li dijî zêdegaviyên Rûsya şer biket. Balyoza Ukrayna bo Amerîka di bernameya This Week ya ABC de gotî ku piştgirî geleka giring e. Li ser binêsaziya sivîl êrişeke mezin heye. 50% tora enerjiyê hatiye wêrankirin. Divê em vê rawestînin û têkanê riya ku em vê bikin li her cihekî Ukrayna zêdekirina hêjmara bêrivaniya esmanî ye. Her wisa yasadanerên Amerîka lezê dikin bû bi dimahî înana pakêta yasayî ji bo piştgirîkirina hikûmetê ya vê sala darayî. Lê ew neşiyan bigihne rêkeftinekê derbareyê çaksaziya koçberiyê. Herçende yasaya 42 ya serdemê Covid ya sinûrdarkirina koçberan biryara roja çarşembê bihête dimahî înan. Yasaya 42 pêdeviye bête dirêjkirin heta ku em pirastî bikarin çaksaziyên koçberiyê bikin. Komarî huşyariyê didin ku rakirina sinûrdarkirinên koçberiyê renge bîte egerê dirustbûna kêşeyan li ser sinûran. Endamekê Kongresê Texas gote CBS ev rewşeka xirab e. Ew bahozeka koçberan ne û bandor kiriye ser her kesî. Komîta vekolînên hêrişa şeşê çila 2021 bû ser Kongresê Amerîka ew jî di raporta xwe ya vê dawiyê vê heftiyê belav ket. Bi hizra min belge hene ku Donald Trump tawan encam dane derbarê hewldanên xwe yên betalkirina hilbijartinê de. Weke nêrîna dozgerekî berê ez hizir dikim têra wê belge hene ku serok tawanbar bihê dîtin. Kongresê Amerîka di ev sala de bi tenê pênc rojên karkirinê mayne. Kongresê nî di meha êk de sînd xwed ku tê de komarî piraniya encûmenê nîneran in. Ji bo raporta Katrina Gibson hatîn mayî dengê Amerîka.